Dema em behsa ne merkeziyetê dikin, ne navendiyetê dikin, hîn heta niha hikûmeta Şamê tê de ne îqna e. Ji ber wê nake hîn di xalên pêkanînê de jî xwe direvê, jê direvê. Em behsa ne navendiya Sûrî dikin, em behsa îdareya yanî bi taybet mekatibên îdarî, muesesatên îdarî em bixin yek. Hişmendiya Şamê li ser vê esasiyê ka her tiştî bide min. Ka ez dixwazim bibim Sistemekî navendî wek berê. Ne tenê navendî dibe çi tê te ava kirî jî tê bidê min. Hevpeymana dê Adarê ne teslîm ye. Hevpeymana dê Adarê dan û standinê me ne li ser esasê ku em herin xwe radest bikin. Em muesesatê heyî ku niha li ser xaka Bakur û Rojhilatê Sûrî a ku bi keda şehîda bi 14 sal şer hatiye peydekirin, hatiye çêkirin, em vê xurttir bikin, zengîntir bikin û em bixin malê giştî tevahiya Sûrî. Yanî gelê Sûrî tevahî sûc bigire ji va muesesatê me, ji tecriba me leşkerî, ji tecriba me îstixbaratî, a emnî, a çandî, em pê Sûriyeyê zengîn bikin. Ne em qesedê hilweşînin, çi me hilweşînin, ji bo çi me hilweşînin? Yani qesedê ne ne wilo carekê de çêbûwa, ne kesekî biryar da ku qesedê çêba carekê de çêbû. Qesedê bi bi feqîra ava kir, bi keda şehîda bû, ji tunebûnekê qesedê hatiye avakirin, YPG, YPJ, vî gelî zarokê xwe pêşkêş kirine, vî gelî zarokê xwe dane.